Belê temaşevanên hêja kampa Holê yek ji wa kampên metirsîdar ku malbatên çekdarên DAIŞ'ê li wê kampê dimînin. Ev yekê jî bêguman metirsî her wiha gefek li hember asayîşa deverê tê nirxandin. Em derbasî Qamişlo dibin nivîskar Şivan Îbrahîm mêvanê min e silav bo te kekê Şivan. Kek Şivan gava ku mirov dibêje kampa Holê yekser DAIŞ tê bîra mirov, êrîşkarî û yanî metirsiya vê kampê tê bîra mirov. Tu rewşa kampê çawa dinirxînî ger wisa em dest pê bikin? Kerem ke. Dem baş. Yanî eger çarçoveya tundrawê a di herêma me de were şirovekirin ji Hesiça heta Şengalê û parêzgehên tundrûyê nîvê Iraqê de deverên Sunne bi taybet ewa hemî bûna her deverek ku kampek lê çêbûwa ji sedema şer û wêrankirinê û ew kamp bi her halekî xirabûnekê derbas be ew bi xwe bengeha têrorekê çêdibin. Ji ber ew zarokê ku li ser nebûnê û hirman û dûrî dibistanê hatine xwedîkirin helbet wê hişmendiyeke xirab di cem wan çêbê. Lê lê taybetmendiya kampa Holê ku dora 50 nasnameyê, 50 cinsiyetê cîhanî hemî tê de kom bûne û ew ku navê li wan dikirin eşbal xîlafê îro bûne xort û bûne zilam. Ser wê hişmendiyê mezin bûn û jinên DAIŞ'î ku di wir de heta ana car cara jê agahiyên tên ku ew jinên DAIŞ'ê an ku malbatê DAIŞ'ê jinê yekî DAIŞ'î bûn heta ana bi eynî hişmendiyê kar dikin, bi eynî hişmendiyê êrîşê rojnamevanan dikin û êrîşî saziyên civaka sivîl an ku saziyên navdewletî ku hatine xidmeta wa dikin, hatine ji xwe re ji wa re piştevaniyê dikin. Yanî ew bombeya ku her wextekî de dibe ku biteqê Di wecihê herêma me de û wê bandorayê bigihê her deverekî dî bi taybet ku metirsîkê ser xelkê Şingalê bi taybet çêdike û hişmendiyeka ango zakîraka gelekî êş û derta li cem xelkê Şingalê peyda dike kampa Holê ye. Ti çareserkirin jê re nayê dîtin. Çi halê hazir çi çi were gotin ango çi karek jê re çêdibe karin jê re pînekirî ne. Ew çareserkirina navendî a ku divê jê re çêbe û a ku ew dewlet divê xelkê xwe bibin heya ana Nabe yanî çareserkirina Niha tenê kekê jê re Şivan, ew a çareserkirina ku çê nabe. A ku. Kekê lê Şivan, niha însiyatîvek, hewlek ji aliyê Iraqê ve heye ku kamp bi temamî bê girtin. Daxwaz ji Tirkiyê jê kiriye ku piştgiriya vê însiyatîvê bike û kesê ku di vê kampê de ne bikaribin vegerin welatê xwe. Pêkanîna wê di pratîkê de tu çawa dinirxînî? Gelo di pratîkê de yê pêk were ev însiyatîv? Yanî em ewidên ku baş desthilatdar in Rojhilata Navîn û dewletên dordorê me, her ku derbasî krîzekê bibin ji xwe re gavekê pêş de bavêjin. Heger heger erêniyek hebe bila Iraq 8286 malbatî bi xwe bigire, xelkên Iraqî ne, ji waye dora 31,000 nefer in. Nîvê wa belkî DAIŞ'î bi xwe bin, bila Iraqî wa bi xwe bigirin, bila hikûmeta Iraqî garandorek li cem xelkê Êzîdî, cem miletê Kurd ê Êzîdî peyda bike ku ti ziyanek dîsa negihê wa û ew kesê ku ku Iraq dibêje bera kamp were girtin ji 50 cinsiyetî wê çawa vegerin, dora 71,000 insan tê de heye wê herine ku û heger ez vê jî bêjim ev ya sê cara karwanên DAIŞ'iyên tendurê kampê holê de derdikevin çina dêrê û reqa bi însiyatîfa hin şêxên eşîrên ereb a. Heta ana ew em bêjin beşdarbûna wa têkiliya wa di civakê de çênebûwa. Ne xelkek keçê wa têne, ne xelkek keçê xwe dê wa, ne der zarokê wa çine dibistana, ne kes wa li cem xwe dişixulêne, ne kes li cem wa alîkarîkê dike. Min bi xwe li ser vê mijarê min xebitî ez ser dinivîsênim. Ew yanî hin jê li Tebga û li Reqa xelkekî li deriyê wan nexistiye, xelkekî silava sibihê li wayan nake ji ber ev DAIŞ'î bûn di kampa Holê de bûn. Heger hikûmeta Iraqî cidî ye bêşî bere hikûmeta Iraqî xelkê ew kampên li cem xwe ew bi xwe bengeha têrorekê û teterufekê li wê li wê Iraqê peyda dibe ji ber ew kamp bi xwe kampên ew jî xelkên DAIŞ bûn yan xelkên ku ji birçîbûn û ji tinebûn ketin wan kampa û ew kamp bi xwe berve xirabkirinê ve diçin. Yanî rewşa kampê bi xwe xirab e çawa ku rewşa kampeke bê piştevanî bê, bê dibistan bê, bê ku xelkên wê kampê bikin zanîngehek û xelkên wê kampê karekî taybet bikin. Ka ku bê ku rewşeke. Roşenbîrî di nav wan derbas bê. Ez bi xwe çavekî nerhetî li vê daxwaza Iraqiyê dibînim. Heger cedî ye bila pêlana xwe eşkere bike. Wê wa dênê ku dê, wê herne ku, ew xelk wê, wê gelo wê întîqabatin çêbin ji wan a. Beriya ana, beriya du sala, sê sala dî dîsa Rêveberiya Xweser got, ango hin dewlete ketî ez nima tê bîran xweşik. Ela esas wê xelkên DAIŞ'î ê ku distê wa di rijandina xwîna xelkê de hebû wê wa edam bikin. Civaka navdewletî îtîrafê bi yasaya ango dadgeha Sûrî nake û li cem Rêveberiya Xweser ew jî ne devereke erênî ye û edam li cem waya tune. Ew ela esas wê vegerin yasaya Iraqî. Xin hin nakokî çêbûn, beşek ji wê nakokiyê hikûmeta Iraqî bi xwe bû, beriya a ne ne teşkîla an a beriyê bû ez guman dikim, nema tê bîra min kî ji reîsê wizara bû Kekê Şivan Kekê Şivan dixwazim bizanibim belê Kekê Şivan dixwazim bizanibim Kekê Şivan yanî tu dizanî rêvebiriya xweser bi xwe jî pêşniyarek hebû ku dadgehekî navnetewî li dar bikeve û di wê çerçeweyê de rewşa pirsa Kampa Holê were çareserkirin. Tu yanî di vê rewşa heyî de û Kampa Holê yanî baştirîn çare ji bo vê rewşê ku tu li ser vê mijarê jî kar dikî çi dibîne Kekê Şivan? Kekê Kekê Dadgeh Rêveberiya Xweser çê bike, mana yanî ez bêjim vê hijmarê jî bêjim dora 22626 neferên Sûrî kampê de ne. Beşekî mezin ji waya xelkên DAIŞ bûn û xelkek jî ji tunebûna ji xirakirina malê wa tevî kampê bûn. Ew xelk dema werina dadgehkirin bi destê Rêveberiya Xweser bi qenaetê min Wê metirsiyeke di pêşeroja vî welatî derkeve. Yanî ez ditirsim ku întîqabatê xelkê waya çêbin. Û beriya ana Rêveberiya Xweser gelekî hewldan kir ku wa ji hepsê derxê û çend kerwan ji hepsê derxistin. Ela esas ev kes in destê wa di rijandina xwîna pêkhatiyê vê herêmê tune û kes in yanî em bêjin bi henekpêkirin bi ebmêjiyê wa çêbû. Lê piştî ku ji zindanê derketin dîsa vegerihan wî karê xwe û ev ya di bûyerên ku li Dêrizorê derket diyar bû tê de. Civaka navdewletî ne ne îtîrafkê dê dadgeha Sûrî û ne îtîrafkê dikê dadgeha Rêveberiya Xweser. Û esasen karekî wiha ku dadgehek çêbê divê hin musteşar û hin ya pesporê yasayî navdewletî werin ku dadgeh li welatê wa çêbûbin. Û divê ew dewlet bi xwe ez bêjim dê erênî bike li ser. Yanî yanî ez ez meselen duwemîn dewlet ku xelkê wê dewletên erebî xelkê wê di kampa Holê de hene ango di nav DAIŞ de Tûnis in. Desthilatdara Tûnis nahêlê pîrik û papîrên wan zarok û zarokên xwe bênin. Ferensa bi xwe na wek esas yek ji dewletên mezin di cîhanê di aliyê demokratiyetê de Nehişt ku ew pîrik û papîrên wan eşbal li xîlafa ku zarokên xwe, neviyên xwe bi xwe bigirin vegerênin. Çareserkirin jê diyar e tune yanî çareserkirina bi tenê ku ew dewlet werin xelkê xwe bin û ew dewlet xelkê xwe nabin. Û qenaetê min Rêveberiya Xweser nikarê xelkê li vir hukum bike ji ber wê bi çi rengê ne ew ê edam bê edam cem rêveberiyê ez dibêjim tune cer dadgeha Sûrî Civaka Navdewletî qebûl nake ser dadgeha Iraqî û ew jî hin pirsgirêk gelek jêr derketin. Dibe ku dewletek siba qebûl neke xelkê wê nawere edamkirin û xelkê xwe jî nabe. Zarokên piçûk nabe. Dîsa ez dibêjim çareserkirina bi tenê ku xelk ew dewlet xelkê xwe bin û diyar e ku nabin. Lê heger heger biryarek navdewletî derkeve ji Encûmena Asayîşa Giştî a Navdewletî bêje em bi ev kes li wir dadgeh bibin û biryarek were danîn ango yasanek û yasayek were danîn ew metirsiyê ser pişta rêveberiyê û ser pê pişt yanî yanî em ê hemî bine gunehbarê go go aliyê rêveberiyê tenê de werin dadgehkirin ev milet hemî wê bê kevê bin gunehbariyê de û kevê bin kefê de xelkên wana ev metirsiyek heye yanî ji ber wilo dibe ku ne ne bi dadgeha ne bi destê rêveberiyê werina dadgehkirin Divê ku mehkemek navdewletî çêbe awaya aramiyek û gerandorek bêtir wê çêbike peyda bike. Belê. Spasiya te dikim Kekê Şivan Birahîm ji Qamişlo li gel me bû.